Heval Gulistan dema xweş be. Heval Gulistan cara yekemîn em bibêjine ji Dem Partiyê û DBP şandeyek serdana Daîreya Têkiliyên Derve serdana wî nedike Rêveberiya Xweser dike. Ev şande hûn çawa we pêşwazî kir? Di nava vê şandeyê de ango vê serdanê de çi hate gotûbêjkirin? Silav û rêz ji bo we jî. Ji xwe yanî belkî hevala berî min jî anî ser ziman em karin bêjin em di demekî dîrokî de ne. Em di demekî dîrokî de jiyan dikin bi hesasiyeta merhelê bi yanî em di hemû hêstê wê demê de niha em jiyan dikin. Em xeteriya wê jî jiyan dikin. Em hêviyê xwe jî û û hêviyê xwe yê pêşerojê jî û keda xwe jî em jiyan dikin ku em dibêjin êdî gavên serkeftinê encam digirin, gavên ku bi keda hezarên şehîda li Bakur Rojhilatê Sûriyê, li Rojavayê Kurdistanê hatin avêtin êdî bûye dema ku encamê wê were girtin. Di heman demê de ev dema ku hatiye diyarkirin ji bo konferansê Kurdî ya 26 heyvê ku sibe wê were lidarxistin, em jî wekî di endamê Komîta Amadekar tê de cih digirin. Bi rastî kedekî pir mezin û demekî pir dirêj kar dihat kirin ji bo hazirkirina vê konferansê. Belkî şansekî pir mezin bû jî ji bo me jî û ji bo grûpa Dem Partê jî ya ku gihiştin eynî demê de yanî te dît berî niha 18 heyvê hatibû diyarkirin konferans û ji bo hinek meseleyên teknîkî û hinek meseleyên rêxistinî hatin tecîlkirin. Ew jî bû sedemek ku grûpa Dem Partî bi rastî ji xwe hazirtiyê xwe kiribû ku were li saziyên rêveberiya xweser li nava partiyan bigerin û civîna çêbikin. Di heman demê de ket eynî vê dîrokê de hatina wana ji bo wa jî cihê şehnaziyê bû, ji bo gelê me jî û ji bo me jî yanî wekî rêveberî. Belê heval Gulistan ji ber wextê me kêm ez vê jî bipirsim. Di serdanê de ya ku herî zêde bal hate kişandin û heman demê bû cihê balkêşiyê çi bû ji bo vê şandê û heman demê ji bo konferansa ku sibe were lidarxistin jî pêşniyarên bi çi awayî hebû? Ji xwe yanî belkî evaya dîtin wekî mînakekî mezin ji bo pêşeroja Kurdistanê, ji bo tevahî perçê Kurdistanê û ji bo bibê mînakek ji bo konferansa her çar perçê Kurdistanê. Yanî niha em dikarin bêjin him gelê her çar perça him jî partiya Dem Partiya ku hatine hemûyan jî danîşandan ku dibêjin gelê me û hêviyên me jî di Rojavayê Kurdistanê de ye. Niha çavê me hemûyan li ser e. Ji bo wê hemû tecrîbê wê dibêjin ji bo me mînak in. Wê ev konferans jî eynî wê bê mînak bê ji bo yanî her çar perçeyê Kurdistanê û ji bo ku bibe ya konferansa giştî Kurdistanê jî bibe bingehek jê re û hazirtiyekî baş jê re werê kirin. Ji xwe wê tevlîbûn bi wî şeklî bê yanî we jî anî ser ziman ji Bakur û Başûr û ji xwe ji gelê yanî ji Rojhilat jî wê tevlîbûn çê bibe ema di riya online re ji ber meselê pirsgirêkê ê hatinê yanî derketibûn. Yanî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê niha hemû gel û hemû partî, hemû civaka sivîl, tevahî tevgerên jin, saziyên jin hemû amadekarî û hazirtî bi girseyî tê kirin ku çawa wê vî konferansî bi encam derxînin. Çawa wê wê tê de nîqaş werin kirin li ser pelkeyekî we em bêjin reşnivîsek hatiye hazirkirin ji bo qediya gelê Kurd. Pirsgirêka ku gelê Kurd bi salan li Sûriyê jiyan kiriye wê di wê derê de were nîqaşkirin, wê nerînin gelek dolmend bêguman derkevin, wê ew jî bibe piştgirt ji wê reşnivîsa ku hatiye amadekirin re ku bi hev re biçin şandeyek Şamê. Belê heval Gulistan Elî em gelek spasî we dikin ji bo agahiyên we parve kirî saeta we xweş. Spas serçav.